Bismillahirrahmanirrahim. Gelê misilmana di vê sohbeta xwe de em ê behsa wan kesê ku rojî nagirin ji bona ku yan nexweş in yan jî yextiyar in quweta wan li ser girtina rojiyê tune ye. Însanekî ku nikaribe rojî bigire ji bona ku yextiyar a quweta wî li ser girtina rojiyê tune ye. Yan jî nexweş a Hîviya rehetbûnê jê re tune ya, rojîgirtin li ser va her du sinfê însana ne wacib a. Çunku Xuda Azze we Celle di sûretê Hec ayeta 78 de wiha gotiye, Bismillahirrahmanirrahim, Wema ceale aleykum fi'd-dînî min harac. Xuda Azze we Celle Tengayî, zorayî ji we re di dîn de negerandiya, yanî di dîn de we naêxê tengayiyê de. Pekî ev însanê ku nikarê rojî bigirê me got rojî li ser ne wacib a, fidye li ser vî însanî wacib a. Fidye çi ya? Fidye xwarindaina feqîrekî ya. Ji pêla her rojekê ve yê kulmek taam dê feqîra. Gram olarak qederê 600 gramî ye ji qûtê bajêr. Yanî însanekî ku ji bo yextiyar a yan jî nexweş a, nexweşiya wî hîviya rehetbûnê jê re tune ya, ev însan ji qûtê bajarê xwe ji bedêla her rojekê yê 600 gram qût dê feqîr a. Ema însanekî ku î nexweş a û hîviya rehetbûnê ji vî însanî re heya, ew însan yê fitirê kengî ku rehet bû, uzrê wî xilas bû yê rojiya xwe qeza bike.